Bi rastî dema ku em li ber vî sînorî ji bo Rojava rûniştîne, ji ber ku em dizanin wateya Rojava çi. Yanî ev berdilkê ku niha me li xwe kirine em bêjin Rojava rûmeta me ye, ne tenê rûmeta me ye, hebûna me ye, pêşeroja me ye, azadiya me ye û statûya gelê Kurd e. Yanî îro li Rojava pergala ku hatiye afirandin ji bo hemû mirovahiyê bingeheke pergaleke jiyanî a aştiyê, a wekevî, a azadiyê. Dema em li êrîşên çeta dinerin me em tim dibêjin û em ê her bêjin xwedî derketina li Rojava û bi taybetî li Kobanî îro xwedî li derketina nirxên mirovahî tevdî di serî de erk û wesîfeya gelê Kurd ji zarok hetanî yextiyar wesîfa ser milê me tevayî ku em li şoreşa Rojava, li pergala Rojava xwedî derkevin. Ji ber ku bingeheke alternatîfa Rojhilata Navîn ku heta îro di destê yekmêrî de, di destên dîktatorî de, di destê saziyên ku pergalên ku her li ser dewleta, li ser gela bûnî înkar, bûnî îmha, bûnî xwediyê pergaleke katlîamê. Lê alternatîfeke din em bibêjin hatiye afirandin. Ji ber çi ew Em bêjin pergalê gol Rojava heta îro li Rojhilata Navîn hene ji ber înkarê, ji ber ku yekperest in, ji ber ku tenê nasnama xwe li ser gelên din bi qatlîam ferz kirine, baweriya xwe li ser gelên din bi dijminayî meşandine, gelên din, rengên din, nasnameyên din tu carî qebûl nekirine. Her ji xwe re wek tehlîke, wek em bibêjin mijarên tunekirinê hatiye dîtin. Ji ber vê em li modela Rojava dinerin ku hemû gelên Em bêjin cuda, nasnameyên cuda, baweriyên cuda û nasnameyên ku em bêjin ji gelê ku heta îro bi sedsala, bi hezarsala wek dijminê hev hatine em bibêjin pênasekirin di nava civakê de ew bawerî hatiye afirandin bi destê desthilatdaran ji bo desthilatdariyên xwe, berjewendiyên xwe. Lê li pergala Rojava a ku bi felsefeya Rêberê Gelê Kurd hatî afirandin ku em karin vêna bikin mînaka hemû cîhanê ku îro hemû cîhan Rojhilata Navîn û hemû cîhan pêwîstî bi vê pergalê bi vê em bibêjin pergala jiyanê heye. Bo wilo jî bangawaziya me bi rastî em çi bêjin hindik e. Îro dilê me tije ye û wateya Rojava ji bo me çi ye em dizanin. Lê ji me zêdetir êdî bi taybetî jî Kobanî û Rojava sînorê Kurd û Kurdistanî derbas kiriye. Îro temamê mirovahiyê deyndarê Kobanî û gelê Rojava û berxwedana Rojava ye ku di miqabila zîhniyeteke wek a DAIŞ'ê ku em bibêjin qesasê mirovahiyê, qesasê jinê û qirêja gemara hemû em bibêjin mirovahiyê di xwe de Yanî em karin bêjin du beşên mirovahiyê heye. Yek rûyê wê yê reş ê qirêj ê faşîst e, yek ê wê yê demokrasî, azadîxwaz û bi hev re jiyanê ye. Lê îro em dinerin ew rûyê reş ê qirêj ê qesas ê ku mirova şer jê dike, pêl nirxê hemû mirovahiyê dike, jina li kolana li pazara difiroşe û tu kesê din ji dervî xwe qebûl nake, jina di bin çerçefê reş de mehkûm dike. Yanî îro em dinerin desthilatdariya AKP'ê piştgiriya van çeteyê dilreş, mejîreş û pergalreş dike û bi ser gelê Rojava de tê. Gelê Rojava êrîşî tu kesî nekiriye. Gelê Rojava li ser xaka xwe yî, li welatê xwe yî, bi çanda xwe, bi zimanê xwe dixwaze pergaleke bi hemû gelê din re di nava aşîtiyê de bijî. Lê Ê ku êrîşî wan dikin gelo çiqasî nesîbê xwe ji mirovahiyê standine. Bangawaziya me ji bo hemû gelên Kurd, hemû gelên Tirkiyeyê, hemû gelê Rojhilata Navîn ew e ku vê pergalê pergala xwe bibînin, pêşeroja xwe bibînin, ewlehiya azadî û hebûna xwe bibînin û lê xwedî derkevin pêşiya van êrîşên hov ê tarî ku tu heq, tu hiqûq, tu dîn, tu îman, tu ûjdanê wê tune ye û tu mafekî ku xwe ji tu kesî re xetere jî tune ye. Evana hemû bi dijminaya gelê Kurd dibêjin gelê Kurd di sedsala 21 jî de bila bê nasname, bê ziman, bê statû û bê xwebûn bimîne. Ji vê pê ve tiştekî din ez nabînim. Ez silav û rêzê xwe di kesayeta we de ji hemû xebatkarên çapemeniyê û gelê me tev re dibêjim û serkeftin ji bo hemû gelê me, serkeftin jî wê a gelê me bê. Ji vir hetanî em bibêjin Kobanî û Rojava silav û hezkirinên germ bi piştgiriya gelê me wê Rojava bi ser bikeve. Silavê dayika teva ji gelê Rojava re, hezkirin ji gelê Rojava re.